Silav bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat. Xweşhalîn ku di rojekanî de li şîna hevalê xwe yê hêja Bilbil Abdullah hatine xizmeta we yên berêz bo pêşkêşkirina bernamekê nû yê Êvara Badînan. Berêzan, rojane Êvara Badînan bernamekê taybet rûydan û kawdanên rojane gengeşe û şirove diketin bi her rojê jî bi mêvandariya kesanekî yê pispor û peywendîdar. Ev roje ev ev jî du sal derbas bin bi ser karesata Şingalê de. Du sal derbas bin bi ser wê karên nemirovane û wan kiryarên hovane yên ku bi serê birayên me yên Kurdên Êzidî hatî. Vê helkeftê bi helkefta borîna du salan bi ser karesata Şingalê de piştî borîna du salan boçî Şingal zî nehate azadkirin? Zî azadnekirina wê hûkar çi bûn? Çi bû hatiye kirin piştî rizgarkirina wê? Piştî vegeriyana awareyan pêdiviya çi bû Şingal bihête kirin? Van pisyara û çend pisyarekên dî ku taybet in bi yada du saliya karesata Şingalê, dê gengeşekên gel mêvanê xwe yê zor berêz Newzad Hesen Nerm û berpirsê Komîta Rêxistina Elqoş ya Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê. Mamosta destpêkê bi xêr bî serçavan. Spas. Mamosta du sal derbas bûn bi ser karesata Şingalê de. Bêjin yanî ev karesata ku li rojeka wekî ev rûda li sala 2014 terorîstên DAIŞ bi awayekî hovane piştî dagîrkirina Şingalê xelkê Şingalê tûşî cûnûsayî, tûşî derbiderkirin, awarebûnê kirin. Yanî êkem pisyar em ji wê dest pê bikin boçî Şingal, boçî devera Şingal bi giştî yanî devereka dîne ev karesata hoya masin ev cînûsayî de bi ser xelkê deverê de înay. Zor spas. Her li bîdayetê de em serê xwe çemînîn bo şehîdêt Kurdistanê û şehîdêt Şingala xwe Bi rastî ev çend rojekê di borî de ez bawer nakim yek mala Êzidî hebitin net nexweşiyê de dilê hemû giran e ku ev karesata bi serê me Êzidiya hatî bi taybetî ser mesela Şingar û minteqa Şingar. Pisyara de ji awe ku boçî Şingar. Şingar wat minteqekê da minteqeke ez bawer dikim dor û berê wê hemû Ereb in. Minteqa stratejî ye. Mesela ferq û cawaziya dînî ye ku Êzidî li Şingarê her ededê gelek in, ededê bitirîn eded in, nisbeta wan û Ereb û çî Kurdên Bisilmanê li wê derê bin Êzidî nisbeta wan bitire ji hemû e. Li vê çendê şik û mesela rebta Şingarê bi Tilefer û hudûdê dor û berê Ereba DAIŞ lew îstihdaf kir çeng û DAIŞ heger bêt û daxilî Iraqê bitin ekîd net rêya Şingarê da bit nagehte çû armancê dixwe. Ca ber pê hindê Şingar hata tûşî vê karesatê bû, karesateke geleke mezin bû, cihê dilgiraniyê bo hemû Êzidiya piştî du sala jî em dibînîn çend çalakî jî hatine kirin, ekîd em di piştîngî jî biçîne wan çalak. Belê, mamosta yanî zêdetir bo coğrafiya Şingalê vedigerîtin ku ev karesata mezin bi serê wê deverê hatî bi hikmê kevîte sêgoşa sê bêjin devereka giring yan jî zêdetir bo zêdebûna xelkê Êzidî li wê deverê vedigerîtin ku Kurdên Êzidî bin. Kak Mihemed li her du aliye. Mewzuê coğrafiyetêkê mewzuekî gelekî muhim e. Min gote te DAIŞ çû mecal têda nebû heker nêt û Şingar li ber xwe nedetin û nêtin Şingarê nestînitin niqaritin yek tiştekî teroristanî li ser minteqa Mûsil û xêrî Mûsil bitin. Yanî xeteke stratejî ye Şingar bo di navbeyna xeteke mutewasile di navbeyna Iraqê û Sûriya de. Û her dîsa mesela Êzidiya ji ekîd ferq û cawaziyeke dînî ye. Ewan jik şîarek rakiriye La ilahe illallah. Yanî her kesekî pê rabên çî Êzidî bitin çî Kirîstan bitin pê tiviyê bisilman bin. Îlana bisilmanetiya xwe biketin ew jî şîarê wan e. Lew Şingar bûye hedef û armancê ê DAIŞ. Belê, yanî li devera Şingalê bi tenê Êzidî û Mesîhî lê hebûne yan jî Bisilman, Kakeyî, yanî ayînê dijî tê de hebûne ku bûyne qurbanî vê karesatê mîna birayên Êzidî. Walla Şingar ekîd ew jî wekî Iraqeke piçûk e, pêkhatiye ji Êzidiya û Kirîstan û Bisilman jî tê de heyne. Mesela şebeka jî ekîd hindek tê de heyne bes mesela Kakeya tê de nînin Kakeyî. Çend ku menatiqê Kakeya dûrî menatiqê êt Şingarê û êt Êzidiyan e. Ez di wê baweriyê de me karesata her geleke mezin bi serê Êzidiya hatiye. Mesela Kirîstana ez bawer nakim keftibine berê. Biraderêt me ew Kurdên ên Bisilmanê li wan devera hindek jî hatine teslîmkirin bo DAIŞ û piştî rizgarkirina Şingarê ez di wê qenaetê de me jî zivirîn. Ve carê bi çi rengî zivirî bin ez. Min me'lûmat ser hindê nînim bes karesata mezin bi serê me Êzdiya hatiye li Şingalê. Belê mamosta em zêdetir hevkarên me li beşê heval raportek berhevkiriye li ser karesata Şingalê ku çend zanyariyek ji tê de hene. Em biçîne wê raportê û paşî dê vegirine nava bernameyê. Belê bînarin em raportekê guhdarî bikeyn pêk ve û paşî dê zêvirine nava bernameyê. Piştî du salan li cînûsayda Şingaliyan heta niha encamê wê lijnê aşkira nekiriye ku Mesûd Barzanî bo vekolînê ji radestkirina Şingalê pêk hînay. Di demekî de navê sîh fermandên serbazî yên pêşmergey ku tometbar in ji destbeberdana Şingalê layê Barzanî ye. Roja çardey aba sala 2014 Mesûd Barzanî ragihand, Piştî rîdana Şingalê wê karesata bi serê xîşk û birayên Êzidî hatî, wan berpirsên emnî û serbazî û hizbî ku erkê parastina Şingalê di stûyê wan de bû, li ser karên wan ladan û lijneyeka vekolînê jî pêk îna bo diyarkirina rastiyan. Ew lijne dê biryarê li ser sizadana wan berpirsan det ku li parastina xelkî û pêşmergeyê xemsar bûn. Barzanî di ragihandina xwe de dibêjîtin, Pêdivî bi wan berpirsan Giyanê xwe kir ba qurbanî bo parastina Şingal û ew bajê rebdest ber neberdaba. Wek çawa soz bi min dabû. Li dîv zanyariyên PUK Media û dîvçûneka rojnamevanî de ku bi dest ve înayne ku hijmareka zêdetir û ewên nûke têne xemlandin li demê terorîstên DAIŞ li spêdeya sêyî Ab de qeza Şingal û dewrûberên wê de gîr kirîn û nêzîkî 400,000 Êzidî aware bûn û 1293 kes jî bi şehîd hatîne tomarkirin û deverên qeza Şingal jî ku heta nûke nehatîne rizgarkirin nêzîkî sîh gorên bi kom dîtîne. Lê ji ber ku pişkeka Şingalê nehatiye rizgarkirin nahête zanîn çend gorên bi kom yên dî hene. Her li piştî cînosaydkirina Şingaliyan heta nûke 3770 welatiyên Êzidî ji layê DAIŞ ve hatîne revandin û çarenivîsê wan nediyar e û wê ji wê hijmarê jî 90 ji sedê jin û kiç in. Di heman dem jî de ewên li jêr destê DAIŞ rizgar bûyn hijmara wan 2640 welatî ne ku 953 jin û kiç bûn û ji wê hijmarê jî 1100 kes rewaney derve kirîne. Her li dîv zanyariyên me heta nûke 2745 zarokên Êzidî bê dayik û bab hatîne tomarkirin û çarenivîsê dayik û babên wan nehatiye zanîn. Her derbarê encamê wê lijna Mesûd Barzanî bo siza gihandin û vekolînê di gel wan fermandên ji destdana Şingalê de kêm xem bûyn, Qadir Rezgeyî Parlemantarê Kurdistanê û Endamê Lijna Karûbarên Pêşmerge û Şehîdan û Qurbaniyên Cînosayd û Zîndaniyên Siyasî amaje bi wê êkê kir ku piştî dagîrkirina Şingalê û cînosaydkirinê wekû lijne me daxwaz kirin lijneyeka vekolînê li ser dagîrkirina wî bajarî bihête pêk înan û piştî hingî bi biryara Mesûd Barzanî lijneyek hate pêk înan wan jî wekû lijneya Perlemanê Kurdistanê berdewam pêdaçûn bo wî keysî û derencamên wê lijnê kirîne. Herwesa wî parlemantarî got, Lijna Barzanî li demê vekolînê de çav bi Êzidiyên Şingalê û Pêşmerge û fermandeyên serbazî li astê bilind de keftîne û li encamê vekolînê navê sîh fermandên serbazî hatiye tomarkirin û li laperên vekolînê de navê wan înaye û radestî Mesûd Barzanî kirîne. Lê encamê vekolînê ji layê Barzanî ve nehatiye ragihandin ku pêdivî bû bi yeklayîkirina wê doseyê pêrabûnên yasayî yên serbazî beramber wan bigirine ber lê ew nekiriye û pişkeka wan jî pileyên wan bilind kirîne. Belê berêzan careka dê hat nav xizmeta we bo berdewamdan bi bernameyê Êvara Badînan. Mamosta wek raportê jî de amade amaje pê hatiye kirin ku piştî karesata Şingalê ji layê Mesûd Barzanî ve biryar hat kirin ku lijneyeka vekolînê bihête pêkînan li hember wan kes û berpirsên serbazî û berpirsên pêşmergeyî ku xemsar bûn di erkê xwe de li hember parastina Şingalê. Lê heta niha çi encamek ji wê lijnê nehatiye ragihandin. Renge wek raportê de amaje pê kirî ku hindek ji wan kesan pilêt we jî hatine berzkirin. Yanî hokarê vê çi bûye, bi Kurdên Êzdî helwîstê wan çi bûye li beramber vê lijnê ku heta nuke çi encamek nebûye? Heta îro rojik taban kak Mihemed Êzidî dilgiraniya wan ji mesela. Nerûniştina perlemanî, ji edaa hikûmeta herêmê, ji peyanname ya serokê herêmê ku gotî her kesekî berpirsyar bitin ser mesela Şingalê em dê êyne dadgehê û dê muhasebayî bikeyn. Heta îro roj jî nehatiye muhasebekirin wekî cenabê te jî îşaret pê dayî. Pile berzkirin jî bo hindeke hatiye, cihê dilgiranî ye bo Êzidî ye. Ez hindek tiştê dî jî dikarim bêjim bo te mesela perlemanî û nerûniştina perlemanî şik. Ez bawer dikim ew şik dewrekî gelekî mezin di vê hindê de heye. Hindek meşakilê siyasî ji navbeyna ehzabê siyasî de heta îro roj heyne. Mewzûê serokatiya herêmê yanî tatîlkirina perlemanî sebebê hindê ye ku Êzidî bine qurbanî bo cara duwê piştî karesata Şingalê muhaseba yek kesî nête kirin ew kesê Şingal berdayîn û kîj û jinêd Êzidiya keftîne destê DAIŞ û çendîn hezarata kes hatîne kuştin. Belê yanî ji karêxistina perlemanî zêdebarî bêjîn Qeyranên siyasî çi karîgerî ser Kurdên Êzidî ser devera Şingalê jî dirust kiriye? Her li bîdayetê de, piştî karesata sêyî heşt li 2014 Perlemanê Kurdistanê rolekî baş nebûye li mesela karesata Şingalê wê firmana bi serê Êzidiya hatî. Yanî pêtivî bû ku Perlemanê Kurdistanê her li bîdayetê piştî sêyî heşt celseke tari'î ya îstîtnaî biketin, îstînkara vê hindê biketin û ew li ser milê xwe danêt ne Museqef û roşenbîrêt Êzidiya mesela cînosayd û îbada cemaîya bo Êzidiya hatiye kirin, ew li êzçûna Êzidî û museqefêt Êzidiya ser milê xwe danên ez bawer dikim eva li ser milê perlemanî mefrûza hat bedanan belê bedaxewa cîhadêt siyasî meremê wan hindek cîhadêt siyasî heyne ku perleman bête tatîl kirin hûn dibînin şik eva zêdetir ji du sala perleman hatiye sekinandin û cedaa perlemanê hatiye sekinandin lew heta îro roj Melefê îbada cemaîya cînosayd ne trêka Perlemanê Kurdistanê de hatiye û rewane bûye bo mehafilê duwelî û çî Umam Mutehîde bit û çî dewletê êt cîhanê. Bele. Mamosta yanê heta nûke behsî gelek ferman bêjin serê Kurdên Êzidî hatîne. Yanî hindek behsî 73, 74, 75 nizanim yanî eger ji Yanî çend serê Êzidiyan hatîne? Mesela fermanê û mesela cînosaydê. Tu xwe îhtîmala cenabê te ji malûmat ser hebin. Mesela cînosaydê li sala 44ê, 1944ê dest pê kiriye. Li wextê mesela naziya û kuştina cihûwa hingî mesela kuştinê û dest pê kiriye muhamiyekî Leonard Lîbyayn ku dest pê kiriye ku mesela îbade cemaiya cînosaydê bête tarîfkirin. Bes mesela firmanê Êzidiya heta niho wek îhsaiyat 73 firman in. Bes ez di wê qenaetê de me bitir in. Firmanê êkê ji dest pê kiriye li 1715 ku Hesen Paşa pê rabûye û heta geştiye Nadir Paşa li sala 1732 heta 1743 yanî 11 sala firmana Nadir Paşa ser Êzidiya ye mustemir bûye û ka bizane li wî wextî sala 1732 heta 1743 11 sala çend Êzidî hatîne kuştine. Ew jî firman bûyne weke li vî wextî bane ekî dê bane mesela cînosayd. Celîliyîn şik Hemlatê îbadê ser îmara Şêxan û Şingarê hatîne kirine ewan jî pê rabûyne. Li qernê nozdeh şik hemlatê Osmaniye dest pê kiriye. Dest pê kiriye sala 1802 Elî Paşa dest pê kiriye û hemla Mehmûd Paşa ê Soranî Mîrê Kora ê navdaye Mîrê Kora ewî jî li sala 1832 heta 1834 firmane bi ser Êzidiya înaye û Bedirxan Begê jî li 1844. Eva taban wextê Ermen jî hatîne îbade kirin û li Tirkiye dewrê ciyek ciyê Êzidiya jî wan firmana de hebûye. Heta gehiştiye firmana Şingarê ya îro roj tu dibînî li destê ser destê wan Xwedê nenasêt îro roj navê xwe daneyên Dewlet el Iraq el Îslamiye DAIŞ. Ewan bi em qenaetê dayne ne bi hedefê wan Êzidî bûyne hemû kes li ber hemla DAIŞ. Bes Êzidî ku em mukewînekî kiçkokîn ededê me kêm e wextê firmaneke bi ser serê me da têtin çeng û hindek niqat heyne ser mesela îbade cemaiye û çawa cînosaydê te tethbît kirin yek ji wan niqata ye ku xelk wextê kêm bitin û bête kuştin lazim dewletê ê cîhanê çî li Kurdistanê dest pê biket û Iraqê heta digehte dewletê ê cîhanê lazim e muhafazê ser wî miletî bikin. Yan xurtiyekê li miletî bikin ku dînê xwe bihêlin biçine ser dînekî dî. Yani ev firmana 74 bi nazara Êzidiya bes ez wê qenaetê da me. Îhtîmala sedê dî ji firman hebin ser Êzdiyan. Belê mamosta me peywendî hene em wergirin û dê zivir nefnava babetî Evîn Xan digel me ye. Evîn Xan kerem ke. Êvara baş kêkî berêz. Êvar baş kerem ke Evîn Xan. Belê bi xêr hatina mêvanê te dikim. Gelek spas. Rastî ez vê rojê ez wek piçeka Barzan, devera Barzan ez vê rojê û pirsa xwe û şermezariyê li DAIŞ'ê dişînim serşorî bo DAIŞ û bo dijminê gelê Kurd û serexweşiyê li malbatê şehîdê Kurdê Êzidî dikem li her cihekê daniştî bin û serexweşiyê li malbatê ku pêşmergê qareman dikem ku bi xwîna xwe Şingal kire rizgar kirin û destxweşiyê li li hemû Kurdekî dikem li her cihekî bi şeref destxweşiyê li her kesekî dikem li cîhanê ku Kurd Kurdê Êzidî dil êş bûn bo hemû kesekî rastî nexweşî bû evro rojeka ho bo me hemû kesekî zora nexweş bû. Kurdê Êzidî Kurdeyê resen e û resena li Kurdatî yekem kes li Êzidî hatiye resenkirin çiku em Kurd bi Êzidî hatine nasandin wekû ziman wekû kultur wekû her tiştekî dîtin. Bes mixabin ez dibînim li herêma ez daxwazê li cenabê Barzanî dikem, cenabê hikûmetê dikem, serokatiya hikûmetê dikem, perlemanê dikem. Yekem tişt kar bikin bo cînosayda Êzidî ye. Duyem tişt kar bikin bo rufatê wan mana meytê wan bêne ser bi xwe ve bînin bîn qebristanekê bi xwe danîn. Sêyem tişt damezrandina ciyekî bo nimûne azadkirina Şingalê bila bese milmilanê hîzbatî ev e hîzb e ev e niza çi ye. Em kurdîn birayê min me kurdîn kurdatî bikin ne bikin hîzbatî bikin ma hemû dinya zanî Şingal kê rizgar kir çi hate girtin ku bi xwîna kê hate rizgarkirin bila destê xwe berdin bila destê xwe navê binên bila Şingalê rizgar bikin kiçê êzidîya bîn nebe. Wekû serokê hikûmetê bêjî jin û kar bikin bo xwişk û dayikê Êzidî bêne ser bo Herêma Kurdistanê bêne malbatê xwe baweşê xwe vekin bo hemû kesekî bes e milmilanê hîzbatî Şingal Kurdistanî ye ser Başûrê Kurdistanê ye Şingal li ser Rojavayê Kurdistanê nîye ez ê vê pisyarê cenabê mêvanê te dikim aye wek Kurdekî Êzidî hew Şingal Kurdistanî ye yan Şingal Rojava ye. Her çar parçê Kurdistanê me xwişk û birayetiyekî, çi Qamişlo bî, çi Barzan bî, çi Silêmanî bî, çi Şingal bî, çi Hewlêr bî, çi Amed bî, hemû Kurdistan ye birayê min. Evro Qamişlo teqande ve hewekî xwişk û birayên me hatine şehîdkirin. Şingal hate wêrankirin, hewekî Barzan bû wêran kir û Helebce hate kîmyabarankirin he Barzan bû. 8000 Barzanî enfal kirin he Barzan bû birayê min. 110,000 enfalê germiyan bûn, he Barzan bûn. Dijmin nabe ve PK an ve Kurd e an ve YPG an ve Partî ye. Dijmin dibê dibe Kurd e îro qir bikin wekî Sedam Husên, wekî cenabê Malikî hate Silêmaniyê pêşwazî lê kirî, wekû DAIŞ'ê tîrorist serê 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 Kurdê Êzidî hate vekirin, namûsa Êzidiya hate birin. Kî bû bira min hew Ereb e Evîn Xan bes Evîn Xan. Yanî te bi xwe amaje pê kir Şingal Kurdistan e yan Rojava ye. Yanî Rojava jî te bi xwe dîsa careke dî amaje pê kir ku Rojava jî her Kurdistan e. Yanî çi cudahî nîne. Ev cudahiya heye jî belku her dijminê me ev sinûreyê didanayî. Rojava Kurdistan e, çar parçê Kurdistanê me yê hatiye dabeşkirin birayê min. Ev roj çend pêşmergê Rojavayê li Başûrê Kurdistanê şer diketin. Boçî Rojava we nake biçe Qamişlo bergirê û teqîna wan biketin. Pekî maf niye li Herêma Kurdistanê bî. Pekî maf heye li Amedê, li Tirka bî, li Sûriya bî. Pekî maf niye li Kurdistanê bî. Daxwaziyê min li Êzidiya heye. Taybetî Babe Şêx e. Bila pek Belê zor spas bo peywendiya te. Kak Barzan gel me de. Kak Barzan fermo. Eware baş birayê berêzim. Serçam kak Barzan. Min pêş hemû şitêk destxweşî lê dekem, destxweşî li cenabit dekem, pir bi Zor spas. mêwanê dekem. Zor spas kak. Zanî hewrê xoşewîstekan, min rêz û hurmetim bo mamosta çend têbîneyekî me ye, hîwadarım wekû birayekî bûçik, wekû hawlatiyekî taşê Kurdistana lêm werbigirim wekû be birayekî bûçikî xotana. Belê. Zanî li Şingal bisulman û êzidî û misîhî û hemû kesekî tiya ye. Hemûyan ji ber giştî Kurd in. Ferqî Rojava û Rojhelat û Bakur û Başûr e naka. Her kesek dîfa li Şingar, nek li Şingar, li dostekî xaçê Kurdistanê hebe ka cî fexr û şanazî ême ye. Belam zor be daxewe eqliyetî Kurd ondeya pêşî min afretêka qisey kir yan pêşî ew afrete ji serokê herêm esta saet 5 wabzan saet 5 bo witarekî xwend. لە دهۆکە بەس یانی وەکو ئەگەر خۆی بە سەرۆکی هەرێم بزانێ بەڵام زۆر بەداخەوە بۆ من سەرۆکی هەرێم نییە ئەگەر خۆی بە سەرۆکی هەرێم بزانیبایە خەلکی ئیزیدی چیان دەوێ خەلکی شنگال چیان دەوێ هاوڕێ خۆشەویستەکەم بپرسە لە تاکی تاک تاکی خەلکی شنگال تاک تاکی کورد بە گشتیە بپرسە ئەڵێ من من شتێکم ئەوێ کە دڵم پێ خۆش بێ. بەلێ. خەلکی شنگال نالێ من قەتر و تەنم دەوێ با ئەگەر مەسعود بارزانی خۆی بە بە ملەتی بە سەرۆکی هەرێمە ئەزانێ با جەیشێکی نیزامی دروست بکا بەیانی دیفاع لە شنگار و لە حەلەبچە و لە لە هەر چوار پار لە لە سنوری کوردستانە کامل بکا با لە وتارەکەی بەحسی سیاسەت نەکا لە وتارەکەی زۆر بەداخەوە بەحسی سیاسەتی دەکرد بەحسی هەندێک لایەنی حزبی ئەکرد یەک ئەگەر یەکێتی نیشتیمانی کوردستان چ تاوانێکی هەیە دیفاع لە شنگارە بکا یەپەکە چ چ تاوانێکی هەیە دیفاع لە شنگارە بکا؟ کورد نیە؟ وەڵاهی ئەگەر پەکەکە نەبایە یان ئەگەر ڕۆژهەلات ڕۆژئاوا نەبایە یان یەپەکە نەبایە یان یەکێتی نەبایە باشە من پرسیارێک لە مەسعود بارزانی دەکەم بۆچی شنگاریان دا بەدەست تا قیادیەکانی شنگاریان دا بەدەست کا ئەو عەمید و عەقید و موقەدمەکان بۆ ئەگەر مەسعود بارزانی دلسۆزی ملەتی کوردە بۆ ئەوانە نایەتە دادگا بۆ نایەتە سەر شاشەی تەلڤزیۆن بڵێ کاکە ئەمە عقوبەی ئەمانەیە هەزاران کەسی شنگار هەزاران خوشک و دایکی ئێمەی خەلکی کاک بارزان ئەگەر تە گوهداری کردبیت ڕاپۆرتێک ژی مە هەبوو کوت ڕاپۆرتێش دا ئاماژە پێ کرد کو هەتان و کە ئەنجامێن وێ لجنێ نەهاتینە ڕاگەهاندن یانی مێڤانێ مە ژی ئاماژە پێ کرد. ئیحسائیەش بەر دەستێ مە هینە حەموان. بەلێ تەلەفۆنا کاک بارزان هاتە بڕین هیڤیدارین ئەگەر بشێت ینی بزاوێ بکێتەوە پەیوەندی بکێت. مامۆستا ئەڤین خان یعنی ئاماژە پێ چەندێک کرد یعنی شنگال نزام بوو چۆناتە سەر گوتنێن ئەڤین خانێ چنە یعنی کو بەس بیت ئەف ناکۆکیێن حزبی بەس بیت ئەف لایەنێک خۆ فەرز کات سەر لایەنێکی دی بەس بیت ئەف یعنی دژمن چ جداهیت ناوبەرە بێژین پارتên Kurdistanî dane ket lê em xwe cudahiyet navbera xwe de çê dikin. Yanî bo çûna te li ser gotinê bê. Wellahî xoska yanî xoska hosa bitin. Xoska yanî teban zor spas bo xwişka Evîn ku ji devera Barzan dilê wê li gel me bûye. Behsa êzidiyatiyê û resaneteya êzidiyatiyê kir ku em êzidî kurdê diresenîn. Bi daxewe heta îro rojik êzidî hez nakin. Û şiûr ji tefan de peyda nebûye ku êzdî kurdê diresen in, çengu heger êzdî kurdê diresen bane pêtivî bû berevaniyek ji wan hatba kirin wextê DAIŞ daxilî Şingarê bûy. Yanê şiûrê êzdiyayê hatiye birîndar kirin ser mesela yanê întîma wan a qewmî. Ez di wê qenaetê me ji heve teban şiûrê êzdiya hemû ye. Mewzûê nakokiya ehzabê siyasî welehî ew jî diqaritin û qenatê Behdînan Sat û hemû qenaşik. Çeng û Êzidî zehiyeta hindê ne ku siraatê hizbiyê daxilî Şingarê de hebûne. Na teban hîç tewafiqek, hîç ez bawer dikim tu wê hindê de şik dîsa teawunek şit na beyna ehzabê siyasî Şingar de nebûye. Her kesekî me'lûmatek hebûye îhtîfaz bi xwe kiriye. Peyama hemû ehzabê siyasî li gelêk nebûye. Wextê hat û însîhab li Şingarê çêbû û xelkê Şingar keftiye destê DAIŞ de. Her hizbek ji aliyê xwe Şingar bi cî hêlaye û hatiye û xelkê xwe xilas kiriye û pêşmergê xwe xilas kiriye û hatiye Kurdistanê ye û pêşmerge hatî piştî geştiye Kurdistanê êzdiyê ê tiresen ew ê îro roj navê wan reben in di destê DAIŞ de û bûne zehiya hindê ye û hemû îhsaiya şil defmen e. Heger cenabê te ji mecalê bide ez dikarim îhsaiyata hemû aşik li ber destê te danêm. Belê, em çîne ser ya Kak Barzan, yanî îşaret pindê det ku li Şingalê ne bi tenê Êzidî belku xelkê misilman, xelkê mesîhî jî rengê hemî bine qurbanî lê renge piraniya wan Êzidî bin ji ber ku akinciyên wê zêdetir Êzidî ne lewra qurbaniyên wê jî zêdetir Êzidî bûne. Lê digel wê çendê de yanî ewî amaje pê kir ku misilman bi xwe jî destê DAIŞ de li wê deverê bûyne qurbanî, mesîhî tê de bûyne qurbanî. Lê reng e li gorî rêja wan bîtin. Heger li wê lijna bênadî ew berî çendek e cenabê te îşaret pê day ku Barzanî teşkîl kiriye dawan îhsaiyat li ber destê li ber destê perlemanî li ber destê serokatiya hikûmetê û ya herêmê danêtin. Heger ew îhsaiyat ne hebane û ew ê lijnê karê xwe bi dirustî kiribe ekîd me êzdiya ji dê zanîbe çend qurbaniyê di birayên me yên misilman heyne çendê di mesîhî jî heyne. Mesela Şingarê û rizgarkirina Şingarê bo me'lûmatê cenabê te heta îro rojik 40 ji sedê ji erdê Şingarê ji gund û mucemme'atê Şingarê niho ji ku yê destê DAIŞ de nehatîne rizgarkirina. Yanî sû tefahumek wat ne beyna hemû qaymiqamî û her kesekî Şingarê bidin çeng û. Hindek menatiqê Şingalê ser minteqa bi ac ve ne. Yanî wextê dibêjin Şingal hate rizgarkirin bes mucemaatê Til Izêr û Sîba Şêxidro hemû ser bi ac ve ne nehatîne rizgarkirine. 40 erd 40 sedê ji erdê Şingalê heta niho ji destê DAIŞ de. Pêtivî bû Serok Barzanî ew ê axiftina xwe di vê rojê de bînte cî û ewan menatiqa ji destê DAIŞ bînte derê da dilê Êzidiya îro roj bête kirîn li sêyî heşt Êzidiya dê şiûr kiriba ku Şingar bi temametî hate rizgarkirin çeng û mucemaatê me hêj di destê destê DAIŞ de mayne. Belê mamosta em peywendiyeka dî wergirîn Babê Yûsifî di gel me de ye. Babê Yûsifî kerem bike. Êvar baş, êvara Badînan baş bit. Xêrhatina mêvanê we dikîn. Êvar baştir Babê Yûsifî fermo. Zor spas. Sebaret Şingarê. Belê. Belê Şingarê gelek zehmet û nexweşî û rezalet dît. Şingar Şingarê ya bî ya bî mîzayet mîzayet mîzayeta ya ya van hizba oleyana em zanî ka kê Şingarê stand û kê Şingarê rizgar kir û kî Şingarê parêzit û kê Şingarê firot. Vêca hêviya me ew e, hêviya me ew e, hêviya me ew e, rica me ew e. Te zanî ev hizbe taze dest xwe bikin ê ji wan feqîr û hejar re, ji wan kempa biderêxin, ji bin van çadire biderêxin, rezaletê ji vê rezaletê ji vê tehbê û vê vê nexweşiyê dîr bikin. Te zanî ne biçin Şingalê firoşin, firoşin wekî wekî hinde hinde layanê dît tirka ma tirka. Em dizanî kê Şingalê berda, em dizanî kê Şingalê stand. Te zanî bila bila bez bit, bila xwîn riştin bez bit, bila xwe firotîn firotin bez bitin bes wek sebaret xwişka vê gavê li Barzan telefon kirî û 8000 Barzan e yo nizam çi eve çare eve eve fermana 73 û çarê ev serê van feqîr û hejara da tê te zanî fermana 74 ye bila bila em destê xwe vê gavê bikîn têk da û Kurdistanê bigirîn ne Kurdistanê bifiroşîn. Kurdistan Kurdistan xir xir kir xwîn û kir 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 şamata xerbata evan evan bêbexta evan bêwijdana bila bila Kurdistaneka azad me divêt Kurdistaneka serbixwe me divêt Kurdistaneka xweragir me divêt Kurdistaneka baş baş me divêtin em dizanî Yekîtî Niştîmanî Kurdistan û YPK PKK Şingarê rizgar kir em çi em çi hizbê dî nabînîn ev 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 Şingare stand dibitin. Her evan hizbê vê hizbê ev Şingare berda. Dê çawa vê vê Şingarê stînitin vê Şingarê stînit ve. Me ya dîtî û me ya gulî dî Yekîtî Niştîmanî Kurdistan û PKK hizba ev hizbin ev hizbê xwe ragirin ev hizbê miletî bigirin ev hizbê serkeftî miletê xwe xwe ragir bin û şidînin te zanî dest xwe bikin têk da ev ne yê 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 mêrxas ev mêrxasê Şingar berda vê gavê bên serxetê bijin me Şingar stand ewan ne stand e ewan Şingara firotî wan xelkê Şingarê firot te zanî vêca bila bez bila destê xwe bikin destê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan da destê xwe bikin destê PKK da tin destê YPK da CHP da bila destê xwe bikin tê da taze beranetî van feqîr û van hejara bibin ser ax û niştîman û welatê wan da. Û spasiya we dikim û çavê te maşî dikim xêrhatina mêvanê we dikim û destxweşiyê te û bernameyê te dikim çavê te maşî dikim te hesabê bire. Zor spas Baba Yusufê spas bû peywendiya te. Belê mamosta Babê Yusufê em em bêjin gelek dilgiran jî bûye şiwan karesatê bi serê birayên Êzdî hatî heman dem de yan renge yanî axaftinên wî torebûnek pêve diyarî ji ber van nakokiyên siyasî ku pitir zêdetir destê xwe bikene nav êk û du de bo parastina xelkê Şingalê bi hemî pêkhatên wê ve. Gelek gelek memnûnî em ez xwe memnûnî Babê Yusufî me. Tenê ne Babê Yusufî dilgiran ez vê meselê û mesela cînosayda bi serê Êzdiya hatî û ew xelkê Şingalê hatiye kuştin. Ez di wê qenaetê de me eğlebiya xelkê Kurdistanê çî Sêmêlê û Zaxoyê û Dihokê û heta tu digehiye Amêdiyê û biçiye heta Silêmaniyê û Hewlêr û hemû gund mucemaatê wekî Kelekçî û Rûviya û evan mucemaatê nêzîkî Êzidiya hemû dilgiran in hemû piştevan bûyne li gel me hemû wekî me çawa me tazîl mala xwe hebûye ewan jî tazîl malê xwe hebûye. Tiştekî dî jî hebû wextê firmana Şingarê hatî û bi serê Êzdiya yani hacizekî gelekî mezin di navbeyna bisilmanetî û Êzdiyatiyê de hate şikandin. Çeng û melên bisilmana çûne ser minberê gotî heker we behişt bivêtin, behişt we hate derê malê we, heker hûn êkî Êzidî xudan ken yan vehewînin ew behişta durust e. Yani ma mena wê du new'êt biratiyê heyîn biratiyê. Dîniya birayê dînî ye hey û birayê qewmiyetê ye. Yanî em gehiştîne wê qenaetê ku birayên me yên Kurd ên bisilman ew mebdea tetbîq kir ku em û ew birayî ne, birayê têkî ne bi mesela qewmiyeta Kurdî. Belê mamosta yanî çi bêjin karesata Şingalê çi amareka durist heye ku çend duristî kev bûne destê DAIŞ heta nûke çend mayne yanî amarek ber dest heye yan heta nûke çi zalalî tê de diyar nîne. Yanî hindek amaje bi 3000 den hindek amaje bi çar û 4000 den hindek amaje yanî amareka durist heta nûke bêjin rêkxirawek ya medenî yan rêkxiraweka ser bi birayên Êzidî yan hikûmeta herêmê layenekî peywendîdar heye ku amareka durist ber destê hebîtin? Belê. Amarê duristê duristê li ber destê rêxrawên rêxrawa heyn çalakvan hebûn li nav Êzidiya ku bi vî mewzûê rabûyn, mewzûê amara durist çend şehîd bûyne, ededê şehîda teban 1293 ne, navbeyna jin û zelam û zarokî de ne. Ê li çiyayê Şingarê ji ber birsê û têniyatî hatîne kuştin navbeyna piçûk û pîremêrên ên Şingariya 280 kes in, êt mefqûd yanî êt nediyar 840 in, ê xtîmê li ber dest mayîn ku bê deyk û bab 220 in. Meqabirê cemaî heta noka 23 meqberê cemaî wê hatîne dîtin, ededê cenazê tê de hatîne dîtin êt bûyne qurbaniya vê çendê 386 însan in li Şingarê hatîne yanî hatîne diyarkirin ku cenazê wan. Muxtetefat bi şiklekî îcmalî 6410 muxtetef bûn. Ê destê DAIŞ de jin 3542 bûn, zelam jik 6868 bûn. Ê hatîne rizgarkirin ji destê DAIŞ 2640 in, ê noke destê DAIŞ de 3770 ne. Eva jimara hemû ya durist ya li ber destê me ye. Yani ev amare amareka bêjin teqrîbî ye yan jî amareka durist e. Belê. Belê mamosta em vek çîn bînara em beref reklamekê biçin û dê zikrin ev nava bernameyê. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çitek pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Belê bîneran careke dî hatine xizmeta ha bo berdewamîdan bi bernameyê êvara Badînan. Mamosta gelek ji wan kiç û jinên ku keftîne destê DAIŞ hejmarek ji wan hatine rizgarkirin. Ew kiç û jinên ku hatine rizgarkirin yanî ji layê rêkxirawên mafê mirovî ve, ji layê hikûmeta herêmê ve, ji layê civakê nêvdewletî ve yanî çi çi bo hatiye kirin hem ji layê derûnî ve hem ji layê bêjîn wekû qerebûyek bû wê wê karesata bi serê wan hatî. Ew kîj û jinêt Êzidiyê ji destê DAIŞ derkeftîn teban ew tûşî mesaelêt nefsî bûyne. Yanî pêwîst bû ku hikûmeta Herêma Kurdistanê yekem tişt biketin mesela tehîlkirina wan nefsî yen. Da careke dî biguncin li gel vî waqi'ê çengû tiştê wan dîtî ez bawer dikim yek beşer li dinyayê teqebula wî waqi'î naketin bi taybetî teban kîj û jin mesela întîhaka erdî û meselêt êt mumaresatêt cesedî ser ser wan û ser hemû kesekî ke bite destê DAIŞ bi taybetî jin û kîjê tê zidiye. Mewzû'ê duwelêt êt Ewropî bi taybetî teban Almanya dewrekî gelekî baş hebû. Ez bawer dikim ser hezar kîj û jinê tê zidî û piçûk û ew ê ji destê DAIŞ derkeftîn birin. ber bi Elmanya ve û daxilî mesehatê nefsî kirin ku ka wan careke dî bi zivirîne nefsiyeta wan gelek mirtah bidin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê şik her çend de dewrê wan gelek ney baş bûye di vê meselê de çengu pêwîst bû hikûmeta Herêma Kurdistanê bi vî erkî rabitir ne hikûmetê êt Ewropî bên Êzidiya teehîlke nefsî yên çengu Êzidî mehsûb in ser Kurdistanê, Êzidî Kurd in, Êzidiya çu cara xwe ji Kurdiyatiyê dûr nekiriye, her wextekî hebitin çî hilbijartineke bête kirin li vî wextê li pêş wext xaseten êt Iraqê bin çî li muhafezatê êt Mûsil û wan bin dengê Êzidiya notiş sedê ji wan denga bo ehzabê Kurdî ne. Pêtivî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çalakiya ve rabitin dewrekî gelekî muhim hebe ت mesela teehîlkirina wan, tewfîrkirina meaşekî bo wan çengu ew ew însanê hatiye destê ji destê DAIŞ hatiye rizgarkirin mihtacî mesela teehîlkirina teehîlkirina nefsî ye zaîden bi wan ciyekî baş hebitin ku meîşeta wan tê de bê kirin û. Hokar çi bûne bû bûra Musa? Hokar çi bû yanî ev qeyrana bi ser Herêma Kurdistanê de hat yanî tu nabîne ev e êk ji eger e renge hikûmeta herêmê îmkaniyatê di wê çendê nebin. Yan jî îmkaniyat li gorî ew îmkaniyatê di ber dest de hey kar nehatiye kirin bo bo vê karesatê? Wellahî nizanim. Mesela qeyrana darayî ekî dewrekî gelekî silbî ser vê meselê hebûye. Dewrê wê di vê hindê de hebûye. Bes ez di wê qenaetê de me hikûmeta Herêma Kurdistanê meqûl nîne ser vê karesata bi serê me hatî dilkirînek bo me bête kirin ku ev kîjê kîj û jinê ji destê DAIŞ hatîne kirin parekî baş bo wan bête terxan kirin. Ez bawer dikim Te'de li mîzaniya Kurdistanê nedihate kirin, çend ku em rojane dibînin wufûd têne Kurdistanê û çend bila beşek ji wî parê tête terxankirin bo hindek çalakvaniyê îro hatîne kirin, her çendîn îhtîfalat hatine kirin bo mesalihê hizbî îro roj li Kurdistanê bi şiklekî am ez bawer dikim heke ew pare hatibe terxankirin bo wan kîj û jinê Êzidiya ji destê DAIŞ baştir bû ji ku îhtîfaliyat bêne kirin û Êzidî heker bêt û mesela Baba Şêx û Mîr û her kesekî ayînî bitin ê ku it mala xwe de dernekeftî û û bên û û tilkirînê bi wan bigirin ez bawer dikem pêtivî bû hikûmeta Herêma Kurdistanê Serok Barzanî hikûmeta ya Herêmê Nêçîrvan Barzanî û Qubad Talebanî û û serkirdayetiyê di partî û êketî û hemû ehzabê siyasî îro roj li serê çiyayê Şingar bane ne herêk li muhafazekê hazir bit li heft îhtîfaliyeke tebînî û Çendîn hezaratê dolara bêne terxankirin bo îhtîfaliyê, ez bawer dikim heger ew pere hatibe terxankirin bo teehîlkirina wan kîj û jinê Êzidî ya baştir bû ji ku îhtîfaliyatê tosa bêne kirin. Belê mamosta êk ji wan pirsên ku heyamekî di nava navendên mîdyayî jî de yanî gelek germî behsiyet hate kirin pirsa kiça Êzidî ya Nadiya Murad. ku ji destê DAIŞ hatiye rizgarkirin. Yanî çîroka Nadiya Murad renge çîrok çîrokeka dilhejîn bît, çîrokeka geleka karesatbar bît. Yanî çîroka Nadiya Murad çi gorînek bo kiç û kurên Êzidî peyda kir yan taybet piştî mêvandarîkirina wê bo civata asayîşê jî ku li wêrê jî peyamek gihande civata asayîşê yanî welatên cîhanî çi karîgeriyek di peyama wê de hebû yan jî di çîroka wê de hebû bo kiçên Êzidî? Nadiya Murad, Rastî el hêre jik ser mînberê Behedîn Esad, ez bi xwe yek ji wan Êzidiya me ku piştevaniya xwe diyar dikim bo Nadiya Murad û ez bawer dikim Yeketî Niştîmanî Kurdistan hemû piştevaniya xwe bo Nadiya Murad diyar dikin ku ew ê mesela îbade cemaî û cînosayd tethbît bitin li mehafilê duwelî. Nadiya Murad wextê hatû ji destê DAIŞ rizgar bûyî ew ê çîroka xwe got. Bes bi tinê deh cara ji Nadiya Murad gotiye ne tiştê bi serê min hatî, îhtîmala sê qat û çar qat bi serê kijêt Êzidî ê piştî Nadiya Murad jî hatine rizgarkirin. Belê cur'eta li nik Nadiya Murad îhtîmala li nik hemû kijêt Êzidiya nebûye. Lew bi hemû renga bi şefafiyet axiftina xwe û çîroka xwe bo cîhanê gihand û wextê hatû bûye mêvandar li her ciyekî hebitin çî serokek bitin çî Umem Mutehîde bitin ew ê çîroka xwe bi rastî digot ew çîroka wê jik yek beşerî gudariyê kir bitin nema negirî. Çî bisilman bitin, çî mesîhî bitin, çî cihû bitin, her kesekî hebitin gudariya çîroka Nadiya Murad kirî, ma mena wê tiştê ser Nadiya Murad hatiye kirin, îhtîmaley kêm bitûney zêde bitin we hatiye kirin ser kîjê dîşê tê zidî. Fe em li hêre piştevaniyê bo Nadiya Murad dikeyn û bo hemla wê bo mesela sekinandina îbada cemaî ya tedbîtkirina cînosayd. Belê mamosta karesata Şingalê yanî piştî dagîrkirina wê Yanî li destpêkê demê hatiye dagîrkirin gelek dihata gotin ku li demekê nêzîk renge çend heyvekên kêm. Şingal dihête rizgarkirin. Lê rizgarkirina Şingalê gelek gîro bû. Yanî hûkarên gîrobûna rizgarkirina Şingal çi bûn? Yanî baweriya Êzidiyan. Baweriya me Êzidiya mewzûê Şingalê piştî girêdana DAIŞ li gel Tirkiye û çend dewletên Erebî jî teban ew mesela rizgarkirina Şingalê ya hatiye rebotkirin bi ser meselê îtîfaqatê siyasî di navbeyna çend dewletek de serpiriştiya Amerîka û Tirkiye û dewletên Erebî wek Siûdiye û Qetar çend guwan jî wek Siûdiye û Qetar û Tirkiye rolekî gelekî mezin heye di mewzûê DAIŞ de û belkû piştevanê DAIŞ in û heta îro rojik dema DAIŞ dikin çî Tirkiye bit çî Siûdiye bit çî Qetar bitin. Mica rizgarkirina Şingalê mewzûeke girêdaye bi nêvdewletiya ya ya alemê ye yanî bi Amerîka û û tehalifa duwelî ez bawer dikim heker hikûmeta herêmê bitin û serkirdayetiyê ehzabê siyasiyê di Kurd de qarîbe ku Şingalê rizgar bikin ekîd ewan dê ew tişte kiriba bes ev tişteyî girêdaye bi meselê tifaqiyatê siyasî û rizgarkirina Mûsil û deverê diyê di Iraqê. Belê piştî rizgarkirina wê yanî heta nûke jî renge eger vegeriya bin jî rêjeyeka geleka kêm ya xelkê Şingal ya xelkê dewrûberê Şingal ew deverên hatine rizgarkirin vegeriyayne. Yanî hokarên nevegeriyana we çi ne ku heta nûke nevegeriyayne? Heta îro rojik Êzidiya bawerî nîne heger bêne bên û bi zivirine Şingalê careke dî DAIŞ ne ziviritin û Şingalê ji destê pêşmergeyî nête standin. Yanî qenaetek bi Êzidiya çênebûye. Lew min gote cenabê te li mefrûz bû ser hikûmeta herêmê ev e du sal e şol biket ser Êzidiya û li muxeyemata de Êzidiya qenaetek pê çêbitin ku careke dî firmanek ser Êzidiya ranabitin. Bes rolê hikûmetê rolekî gelekî lawaz bû, zayden li wê qenaetê be ku Perlemanê Kurdistanê û sekinandina wî ji qîbelê layenên siyasî, teban layenên siyasî jî marûf in bo her kesekî gudariya dengê min biketin, ku tetîlkirina perlemanî dewrekî gelekî mezin hebû, ewan lijneş niqarî şolê xwe pêwîst bikin û tebeniya mewzûê cînosayda Êzidiya biket, Êzidî jî qenaetek bi wan çêbû ku Kurdistan ne piştevan e. Her renga wextê komûneke hizbî hebitin Êzidî wextê diaxivin dibêjin wellehî em qenaet me wa hey ku Kurdistan piştevan e bo me bes wextê tilfizyon û qenatê ragihandinê rabin ewan ew qenaete nîne. Bes mamosta di heman dem de renge yanî layenekê siyasî wekû pêdî bi erkê xwe nerabiye lê di beramber de renge hindek layenên siyasî bi dehan kadir, bi dehan genc, bi dehan pêşmerge xwîna wan hatiye rêtin bo parastina Şingalê, bo rizgarkirina Şingalê dubare û heta ev rûke jî bo bo parastina wan deverên rizgarkirî. Yanî bi dehan şehîd dayne, bi dehan pêşmerge hatine şehîdkirin li beramber wê çendê. Yanî ev e jî bêjin gunehek nîne ku birayên Êzidî beramber yanî hemî Kurdistanê bi êkçav temaşe bikin ku bêjin Kurdistan piştevana me nebûye. Ekîd, ekîd yanî Êzidî di vê qenaetê de ne. Bi taybetî teban ez wek kadirek Yeketî Niştîmanî Kurdistanê nêzîkî serkirdayetiya Yeketî bûyme. Serkirdayetiya Yeketî hel roja duwê berpirsê Melbendê Mûsil Helo Pencewînî û berpirsê Melbendê Duhok Herêm Kemal Axa li ser xetê bûyne û Helo Pencewînî wek serkirdayetiya Yeketî çûye di nava Şingalê de û milê xwe daye milê pkk û 110 şehîd Yeketî dayne û çendîn birîndar dayne û her dîsa pkk Êzidî sopasiya pkk dikin û sopasiya şervanên Êzidî dikin ku îro rojê di Şingalê de rizgara rizgarkirina Şingalê ser milê wan bûye û parastina Şingalê û ku neberdana çiyayê Şingalê û mezargeha Şerfedîn ewan xwe parastiye û Şerfedîn ji parastiye ne bi tenê ez di wê qenaetê me Êzidî ne hemû tiştî dihavêne ser milê tehzabê siyasî bi tenê tesnîfek jî wa hey Îhtîmala îro roj mêvaniya cenabê te de ez niqarim wê tesnîfê diyar kem bes Êzidî wek ez nêzîkî xelkê Êzidî me daîmen behsa êketî û behsa PKK û şervan û çendîn ehzabê diyê siyasî başî dikin û dizanin ku qenaet jî bi wan peyda bûye ku ev ne ehzabê siyasî yê piştevanê Êzidiyan e. Belê. Piştî rizgarkirina deverên Êzidiyan Yanî cudahî renge di navbera layenên siyasî de hebîtin bo birêvebirina devera Şingal piştî vegeriyana xelkê Şingalê. Yanî xelkê deverê bi xwe Êzidî çi dixwazin ku piştî vegeriyana wan bo Şingalê yanî îdara rêvebirina deverên wan çawa bîtin? Yanî daxwaza xelkê Êzidî çi ye piştî vegeriyana wan? Şingarî eger hat û bi zivirna bi zivirna çiyayê Şingarê û gundê Şingarê ewan pêtivî bi êgirtina ehzabê siyasî ye û bi taybetî ehzabê siyasiyê di Kurdî çengu Şingar îro roj mehsûb e ser Kurdistanê. Kurdistan bivê nevêtin Şingar pêtivî ye Kurdistan piştevan bit bo wan. û ehzabêt siyasî lazim e tewafiqek di navbeyna wan de hebitin. Nabit ehzabê siyasî yê di Kurdistanê dewrê pkk û YPK wan jî hindakin. Ewan jik Şingarî parastî ne. Pêtiviya tewafiqiyek hebitin, pêtiviya kombûn ser astê serkirdayetî hebitin ke dê çawa Bibûre mamoste, renge êk ji bêjîn nakokiyan, êk ji di navbera layenên siyasî de ew ew bîtin ku rolê şervanên YPK, rolê gerîlayên pkk bi rolekê destêwerdan di karûbarên navxwe de li qelem didin. Ev axiftina piştî rizgarkirina Şingarê ehzabê siyasî dikarin kombûna bikin û li gel pkk û YPK qenaetekê bi wan bînin ku dewrekî gelekî giring wan hebûye bo parastina Şingarê, belê eve erdê Kurdistanê ye, eve erdê Êzîdxanê ye. Êzîdî jî dikarin hingî dewrê xwe diyar kin yan heker îstîftak jî bête kirin ku YPK û pkk çî kiribin çî nekiribin bi rêzgirtin, bi îhtiram Êzidî bi vî çavê çavekî gelekî baş lê dirênin. Belê Êzidî hingî jî dikarin qerara xwe bidin ku bimînin nemînin ew meseleke siyasî ye wekî min gotiye te eve ser milê serkirdayetiyê ehzabê siyasî û bi taybetî partî û êketî ye. Belê eger hat û yanî piştevaniya Êzidiyan bihête kirin îdaredana devera wan de hem ji rûyê îdarî ve hem ji rûyê bêjin leşkerî û serbazî ve yanî eger bêjin piştevanî lê bihête kirin ji rûyê dabînkirina wan pêdiviyên rêvebirina wê deverê de hem ji rûyê îdarî hem ji rûyê serbazî. Êzidiya ew hêze heye ku bişên deverên xwe biparêzin, bişên xizmeta deverên xwe bikin ji rûyê îdarî ve, ji rûyê avadankirinê ve, ji rûyê vegeriyana awareyan ve û xizmetkirina wan ve. Ekîd Êzidiya ew quwete nîne ku bikarin berevaniyê ji deverê xwe bikin. Êzidî lew mutalebeyê îro roj ji dewletê cîhanê dikin bo tetbîtkirina cînosaydê bo înana Înana meseleke hîmayeke nêvdewletî bê tu li serê Çiyayê Şingalê bête danan, her li gel hindê jik Pêşmergeyê Kurdistanê, serkirdayetiyê ê her du hizbê serekiyê partî û êketî biçin û piştevan bin li gel Êzidiya. Êzidî bi tenê nikarin deverê xwe ne ne lê bikin û bibînin û parêzin û quweteke ew quweta ya mezin hebitin ku Êzidî bikarin Şingalê parêzin ez wê qenaetê de me. Me Êzidiya ew quwete nîne, lew em pê divîne Pêşmergeyê Kurdistanê û hîmayeta nêvdewletî jî. Lê şervanên Êzidî renge rolekê baş hebîtin di rizgarkirina Şingalê de, di parastina deverên Şingalê de. Rol, belê, rolê wan gelekî baş e. Hêza şervanên Êzidî ev in ku hatiye pêkînan piştî dagîrkirina Şingalê. Rola wan gelek roleke baş e. Ekîd wan şik dewrekî gelekî. Lê ew karîgeriya nîne ku deveran bi dirustî biparêzin bi tenê. Ewan ew qewete nîne ku deverê Şingalê çeng û Şingar mintiqeke geleke mezin e. Bi şervana bi tenê nikarin ewan devera biparêzin. Lew em daxwazê dikeyn ku tewafiqiyek hebitin yan êgirtinek hebitin navbeyna şervana û pêşmergeyê di Kurdistanê de da bikarin piştî rizgarkirina Şingarê, Şingarê biparêzin û careke dî ev tiştê îro roj bi serê me hatî nête bi serê me de. Belê. Mamosta yek ji pirsê diyên giring ku rengek hevlî te bersîngê Êzidiyan piştî karesata Şingalê koçkirine beref welatên ji derve. Yanî di vêrê jî de renge boçûnên cuda hebin li ser çûna ji derve ya ya birayên Êzidî her di nav Êzidiya bi xwe jî de. Renge gelek ji wan rewşenbîrê wan, siyasetmedarê wan gel wê çendê ne ku Êzidî eger beref welatên biyanî biçin dê ji van karesata rizgar bin, ji van fermana rizgar bin. Beramber de renge boçûneka dî hebîtin ku Çûna Êzidiyan karîgeriya kadî dê hebîtin ya silbî li ser deverên wan ku deverên wan bihêne guherîn ji layê demografî ve bihêne çolkirin ji xelkê Êzidî. Yanî bo çûna bo çûna te wekû li ser vê pêla koçkirinê ya Kurdên Êzidî bo ji derveyî welatî. Wellahî tiştekî ney baş e bi rastî Êzidî welatê xwe û menatiqê xwe bi cî bihêlin û biçine ber bi welatê di Ewropa ve. Bes wekî min îşaret bo cenabê te pêdayî. 38. Li sala 2014 karesata Şingarê bi serê me Êzdiya hat. Rolê rolê hikûmeta herêmê, perlemanê Kurdistanê, serokatiya herêmê ne rolekî di astê ê ê dilê dilê Êzdiya da bû. Ne ne di qenaeta Êzdiya da bû ku ewan dê tiştekî ken ku Êzidî bêne parastin. Êzidî şik heta îro rojik fikrek bo Êzidiya we peyda bûyî ew fikre şik heker hat û DAIŞ bi temametî xilas bit ji deverê di me û ji Iraqê û ji dinyayê rojek Piştî deh salê dî an 15 salê dî dîsa fikrekî muteasib, fikrekî şofînî nayête pêş û nayê dîsa careke dî hemlek û firmanek li ser Êzdiya nayête kirin. Lew hindê qenaeta roşenbîra nemaya. Ku ev fikirê muteterrif ji Kurdistanê û ji Iraqê rabit û ji deverê dorûberê ê menatiqê Êzidî ye. Qenaeta Êzidî ya nemaye. Êzidî her hemû wextî dibêjin îhtîmala piştî pênc salê dî yan deh salê dî dîsa fikirekî muteterrif bête pêş û her dîsa hemleke wekî vê ser menatiqê Êzidî ye ve. Lew Êzidî berib welatê ê Ewropa ve çin bes ez pê qenaetê de me li Ewropa jî em yanî em dibînîn Êzidiyê me dê heliyên di nav beyna Nava Ewropa de eve jî tiştekî ney baş e bo me. Teb'an cografiyeta minteqê ji dête gorantin eger heker hat û êzidî menatiqê xwe bi cî bihêlin. Lew em dibêjîn û em daxwazê ji xelkê xwe dikeyn eger xelkê me li Iraqê bimînitin bimînitin û li menatiqê xwe de û piştî çona DAIŞ hîmayeke nêwdewletî bête menatiqê êzidiya êzidî ji ekîd dê zivirin. Belê. Mamoste her helkefta du saliya karesata Şingalê duhî Mekteba Siyasî ya Yekîtiyê beyanamek derêxist ku çend xalek tê de bûn. Êk ji wan xala piştevaniyê li bi parêzgehbûna Şingalê diketin bo birayên Êzidî ku bîte parêzgeheka serbixwe. Yanî ta çend Êzidî piştevan in bo vê vê pêngavê û eger hat û eve bête bicihînan ta çend dê dê xizmeta deverên Êzidiyan ketin. Êzidî teban her li hêra ez spasiya Mekteba Siyasî ya Yekatî Niştîmanî Kurdistanê dikem ku piştevanê Êzidiya bin bo parêzgehek li Şingalê bête danan û ew parêzgeha temsîla Êzidiya biketin. Hekî tiştekî gelekî baş e. Bes heker hat û bête parêzgeh xoska yanî xoska ew Şingara hatiye xirab kirin nête lêkirin. Li ciyekî dî Şingareke nû bête lêkirin û ew Şingara xirab bûyî bite wek atharek da hemû wextî li bîra wan kesên ku îro roj xiyanet li nan û xoyên Êzidiya kirîn, elaqatê îctîmaî, çend gulnik me Êzidiya kirîvatî tiştekî gelekî muhim bû, kirîvatiyeke mezin di navbeyna me û Ereba de hebû, ew kirîvatiye xiyanet lê hate kirin, wextê me kirîvatî berê li gel Ereba dikir, çî li gel birayên me yên Kurdên bisilman ê kiş ji nuqatêt muhim heker hat û xeterek bêtin ser me bitin yan li ser wan bitin em diqarîn xwesera yek û du bideyne kuştin, bes bedaxewa ewan kirîvêt me yên Ereb êt ku Îro roj em dananîn ku kirîvêt Êzidiya ne belku em danîn dijmin û nexweşêt Êzidiyayî ne. Kîj û jinêt Êzidiya berî hemû kesî birin û nizanin şi karesata koç û xêrî koç û ereba xiyanet li nan û xoya Êzidiya kirin, nan li xiyanet li kirîvatiya Êzidiya kirin, li adat û teqalîdêt nav beyna me de hebûn. Belê. Mamoste yanî ew te gelek tekîd li ser pirsa bi cînosayî nasandinê kir. Renge Piraniya layanên siyasî jî, Perlemanê Kurdistanê jî pêş ku bête ji karê xistin, kar bû wê çendê kir lê mixabin hate ji karê xistin. Yanî bi cînosayîd nasandina keysa Êzidiyan. Yanî dê dê çi gorînek keysa we de hête kirin yan dê çi xizmeteka vê keysê ketin. Yanî cînosayîd nasandin çi xalek tê de ye ku di berjewendiya bêjin vê karesatê de bîtin bişêt qerebûya Êzidiyan biketin. Her bes her berî xirekê jî tewfîra hîmayeke duwelî bo menatiqêt Êzidiya bête kirin. Heger hat û cînosad hate tedbîtkirin, Êzidî pêtivî hîmayeke duwelî ne. Da şiûrek hebitin ku careke dî firmaneke dî bi serê me nayête kirin. Ya nuqta her geleke giring ev e ku hîmayeke duwelî bo me bête danan. Mesela îbada cemaî, dinya hemû bizanitin ku mukewinek, dîneke heye bi navê Êzidîya li sala hezar sala 2014 li sêyî heşt karesateke bi serê wan hat, çendîn firman berî nokejik 73 firman bi serê me hatîne lê bedaxewa Kesek nebûye ku dengê me bigehînte dewletê cîhanê de îtîrafeke resmî bê me bête kirin ku îbadatê cemaî bi ser me hatîne kirine. Bes ev îbada îro roj li sêyî heşt li 2014 dê bite nuqteke geleka muhim ku heker hat û cînosayd bête tetbît kirin û dê qerebûyekî başî bête kirin û û tiştekî gelekî baş e bo me êzdî heker hat û cînosayd bête tetbît kirin. Belê belê mamosta demê me berev dumahiyê kiştin eger dumahîk peyva te hem bo xelkê Şingalê hem bo layenên siyasî bo dumahî înan vê karesatê bo dermankirina vê birîna mezin ku ku bi serê Şingalê û devera Şingalê hatî. Peyva min a dumahîkê Şingal îro roj ye birîndar e. Birîna Şingalê ji nayête dermankirin heker kîj û jinê Êzidiya bi destê DAIŞ bimînim. Lew ez îro roj daxwazê ji hikûmeta herêmê berî hemû hikûmeta dikem rolekî gelekî baş bibînin ku bo rizgarkirina evan kîj û jinê Êzidiya ê destê DAIŞ de ku îro roj herro rojane rojane namûsa me Êzidiya tête şikandin bi destê wan kesên xwedênenas ewan kesê îro roj fikrekî muteterif bi navê DAIŞ Li ser milê xwe danayîn û hatin û jin û kîjê Êzidiya birin. Şingar îro rewş wekî min gotiye te ye birîndar e, ye mihtacî hindê ye ku nazihê Êzidiya. Berî berî ez bême bernameyê cenabê te li muxeyemê şariya 20 xêmêt Êzidiye hatine sotin. Hîç îmkaniyatek hikûmeta herêmê terxan nekiriye. Xêmêt wan eva du sala nehatîne gorankariye. Lew Êzidî îro roj dilgiran in. Bi tinê îhtîfaliyat û deqayîqêt samit nedikafîne bo Şingalê. Şingaliye pêwîst e berî hemûyê kîj û jinêt Êzidiya bêne rizgarkirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî hemû hikûmetê li dinyayê, Perlemanê Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê, Serkirdayetiyêt Êketî Niştîmanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan û hemû ehzabêt siyasî piştevan bin bo Nadiya Murad û bo mesela cînosayd û tetbîtkirina îbade cemaî bo Êzidiya. Belê, zor spas birêz Newzad Hesen Nermo berpirsê Komîta Elqûş ya Yeketî Niştimanî Kurdistan. Spas bo hazirbûna te li bernameyê Êvara Badînan. Zor spas. Gelek spas. Zor spas. Belê bîneran vêre hatine dimahiya bernameyê Êvara Badînan heta careka dî û têne xizmeta hewa bimînin şad û bextewar.